De were lê lê esmerê lê were lê lê çavreşê Ev çend sal e li benda te me ez hîn lê ser soza xwe me Lê were lê lê esmerê lê were lê lê çavreşê Ev çend sal e li pey te me ez hîn lê ser soza xwe me. Ez pir geriyam li vê dinê qet nedîtêm kesek wek wê. Ez pir geriyam li Amûdê qet nedîtêm kesek wek wê. Lê were lê lê çavreşê lê were lê lê esmerê lê were lê lê esmerê lê were lê lê çavreşê. Ez pir geriyam li vê dinê qîz nedîtên kesek wek wê. Ez pir geriyam li vê dinê qîz nedîtên kesek wek wê. Lê were lê lê esmerê lê were lê lê çavreşê. Ez pir geriyam li vê dinê kesek nedît kesek wek wê. Sax bê, spas. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanekî me qedir bilind e, mêvanekî ji bajarê Qamişloka Evînê ye. Mamoste Behzad Melek e û Azifê Orgê Mehmûd e. Em bi xêrhatina wa dikin û dibêjin we hûn ser sera û ser çava hatin. Sax bê Xwedê ji we razî bê. Spasiya we jî dikim. Mamoste Behzad hûn baş in înşallah zarok, malbat. Elhamdulillah sax bê Rabbî hûn baş bin. Sax bê Rabbî. Ji xwe hûn dizanin ji xwe bername hunerî ye. Wek kesayet Behzad Melek. Yanî kija salê dest bi xebatê hebkî wilo kurt û cewher xwe tu xwe bide nasîn ji bo gel. Te kija salê dest bi hunerê kiriye. Ez zanim tu derdikeve daweta jî û hinek berhemê we jî hene. Em we temaşe dikin, em we dişopînin. Cihê rêz û hurmetê. Îcar bera wek gel ji ji Behzad guhdar bike wê baş be. Kerem ke. Sax bê spas. Ewel şî spasiya we dikim. Ez Behzad Melek berî 15 sala. Dest vî karî kiriye. Bes teban çûçikaniya min zarok bû. Belê. Bi zarokî ez wilo ez û yanî emrê neh salî heşt salî tê bîra min. Min bi dîwara ve wilo teneke ji xwe re danîn û dirayişt qedek darik hinek harî li serê dixist. Erê. Dikir laqut ji xwe re. Hîwayeta min tê de hebû ew. Belê. Û bavê min jî teban rehma Xwedê li miriye hazira bê. Rehma Xwedê lê be. Ew jî li tembûrê dixist û di eyamê xwe de jî li ser Tirbespî ewel jî derket ew. Aliyê Aliyê Secaen bi rastî. Belê. Dana distira tembûrê dixist min dibere distran man û ma xelat jî distran. Belê. Kêfayî dihat digewar bistrêne. Û taban karê min hunerê min dest pê kir. Kîja sal bû? Teqrîben bêj me te di elfên û 11 wade bû. Belê. Taban Di destpêka şoreşê destpêka wê berî wê jî bû. Spasiyê min gelekî ewel jî ji hunermend Delî Silêman re hene ji ber ku wî bi rastî ez Silav û rêzê me jê re. Wî ez kirime vî karî de. Belê. Bi seraha wî ez kirime vî karî û ez pênc sala pêr mam. Û piştî wê vêca wek bêj halê xwe şixulî me dest pê kir û. Û te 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 dest bi karê daweta. Dest karê daweta kir elhamdulillah. Ji xwe navek tenî cuda jî heye. Navekî min cuda digotin em Behzad Kurdî. Belê. Teban destpêka me erebî bû. Rast. Em gelek stranê erebî gotin, gelek stranê şoreşgerî gotin. Belê. Yanî heta ku ez gelek stranê şoreşgerî gotin, ez carkê li sînema Hedad bûm. Piçkî piştgirêk jî mir çêbûn yanî heta ez kişandim. Astengî, di aliyê rejîmê de astengî ji ser çêkir. Ez kişandim jî û tehqîq ma tehqîq got, ewlo wilo gotiye. Yanî heta ştegalîn got ne di rê de bûn, min got ev tişt min negotiye. Behzat, ka em ana li stranekê de guhdar bikin em vegerin nîqaşê. Ser çava belê. We çi hazir kiriye? Hene stran pir in. Kerem kirin. Ez ketim axa evînê, dikişînim jar û jînê, bi serê min de hatî çîroka Memozînê. Ketim axa evînê, dikişînim jar û jînê, bi serê min de hatî çîroka Memozînê. Nabînim ez nabînim. Pêşiya xwe nabînim, nabînim û ez nabînim. Pêşiya xwe nabînim, ji bo eşqa evînê ez bûme har û dînê. Ji bo eşqa evînê ez kirime har û dînê. Agirêm ez agirêm, agirê dilê te me. Ez xortekî dengbêjim, dengbêjê eşqa te me. Agirêm ez agirêm, agirê dilê te me. Ez xortekî dengbêjim, dengbêjê eşqa te me. Nabînim ez nabînim, pêşiya xwe nabînim. Nabînim ez nabînim, pêşiya xwe nabînim. Ji bo eşqa evînê. Ez kirme haro dînê. Spas. Ev stran a kê? Bi Xwedê ez nizam a kê بصراحة yani esasî nizam ya kê bes wilo têm destpêkê hejê min hes kir min kêfa min jê re hat û min gelek cara jî gotiye. Ez bawerim di milê daweta de di reqsa di daweta de jî bi silo bûk û zavê de jî dibêjim. Silo bi kar tîne. Saet xweş stranekî xweş bi rastî. Behzat li wê derê pirsik bala min kişand dema wexta te behsa sînema Hedad kir û rejîmê wana dema got te birin stranên şoreşgerî yanî di wê demê de û ana dikare ferq û cudahiya wê demê Tey wê demê desthilatdarî ku em bêjin mesela. Ferq gelek çêbûye, em mirtehtir bûne bi seraha. Yanî berê umiya me bû em stranekê qewmî ji xwe re bêjin. Belê. Ha. Ê niha em derdikevine şahiyê xwe em ez dikarim bêjim te di çîna de em feslekî kamil bi qewmiyat ji xwe re dimeşîn. Şoreşgerî. Mirteh bûne. A. Û di milê em bêjin kar xebatê wenî Yekîtiya Hunermend a. Te dît hûn jî endamek ji endamê Yekîtiyê. Ti kar hebkî behsa karê xwe hûn bikin hûn wek hunermend û tên gel hev. Bi Xwedê. Berhemê we hene, projeyên we hene meselen hûn bi hevdûr kar dikin, dixebitin yan na? Na willa. Na willa bi seraha ev tiştî ha tune ye. Berê hebû bes fetreka nizanim nû Çi mesela wa ye? Berê yanî mer diştexilîn digot werin civîn heye em ê klîb newe nû çêkin. Belê. Bi rastî bes niha ev tişt tune ye wela. Bes nîqaba me her mewcûd e û her em diçin dîsa û. Hûn va tişta hûn nîqaş nakin wexta ku hûn dirin yekîtiyê ye hûn. Bi Xwedê me nîqaş nekiriye na wela. Ji ber ku her kesî bi xwe lebikiye yanî bi seraha. Gerek hûn jî ew nîqaş bikin mesela wek hunermendê civakê giştî yanî giştî hunermend a ne ser te tenê dibe heta em ser xwe jî dibin. Rast e belê. Yanî gerek ji bo yanî hem hem di milê erf û adatê me re de jî xebatê me nî çandê de û hem wek wek ku dibêjî em şoreşekê jiyan dikin ne wilo ye. Rast e belê. Gerek em hevgirtî bin yanî em Belê wela ev tişt xweş e. Em berhema derxin, proja mînak em li dar bixin. Temam dîsa xebatê we pîroz e. Spas Ez bawer im we stranek giştî çêkiribû Yekîtiya Hunermendan. A ew stranek jî çêkiribû belê a a belê. Ez bawer im te jî cihê xwe tê dikir. A belê. Belê. Behzat em li strana çawa milet dawa strana her kes dawa strana dike. Serçava belê. We çi hazir kirî? Bi Xwedê me gelek hazir kirina. Me straneke dî jî heye em ê bêjin. Ew jî semaî ye. Di vir em ê ji we re piçkî kine keyf jî. Ber ku miletê me hiş keyfê dike bi rastî ye. Ev strana mamosteyê mezin Abdulqahar Zaxorî ye. Spas. Ji nişkekê ketiye ber çavan, agir kete dil û hinavan. Ji evîna te rizgar dibûm, careka dî ketime davan. Ji nişkekê ketiye ber çavan, agir kete dil û hinavan. Ji evîna te rizgar dibûm, careka dî ketime davan. Dîsa hatiye bîram disa dê bê xewna min dîsa naçê ji bîra min dîsa. Zorî min tu ji bîr kir bûyî min digo baş bûya dûr bûyî min digo yek carî ya çû dîsa hatiye bîra min dîsa hatiye bîra min dîsa tê bi xewna min dîsa naçê ji bîra min dîsa. Zorî min tu ji bîr kir bûyî min digo baş bûya dûr bûyî min digo yek carî ya çû dîsa hatiye bîra min. Careka dî min haş xwe nîne Evîna te çi min têşîne Gel te bim gel te nebim Ez ê çi bikim ti çare nîne Careka dî min haş xwe nîne Evîna te çi min têşîne Gel te bim gel te nebim Ez ê çi bikim ti çare nîne Dîsa hatiye bîra min dîsa tê bi xewna min dîsa naçê ji bîra min dîsa Zorî min tu ji bîr kir bûyî min digo baş bûya dûr bûyî min digo yek carî ya çû dîsa hatiye bîra min dîsa hatiye bîra min dîsa tê bi xewna min dîsa naçê ji bîra min dîsa Zorî min tu ji bîr kir bû min digo baş bûya dûr bûyî min digo yek carî ya çû dîsa hatiye bîra min. Spas, spas. Rastî ev ji stranekê gelekî xweş e. Te got strana Ebdulqehar Ay Ebdulqehar mamosteyê mezin silavê min jêr jî hene. Silav û rêzê me jî jêr hene. Tamam em veger mijarê nîqa. Çawa bernamej baş dimeşi Behzad? Ha gelekî. Xweş heta niha tu rehet i. Sax bê spas were ha. Baş. Em vegerin ca kar xebatê wenî ê ji xwe ê sereke ê go meselê daweta. Berê. Hebikî dikare ji min re dawetê we çawa derbas dibin, xweş i, nexweş i, li gorî civaka berê ana rengê wêna çawa ye, çi fikir serê we de heye hûn dixwazin guhertinkê têxin di hundirê civakê de di milê daweta de taban em di milê erf û adatê me nî kurdewarî. Em ji xetê derketine, em derneketine. Bi Xwedê hevalê danîş belê. Em hinekî ji xetê derketine ji bo meselan û ev DJyat û mîksat wana wilo gelek teleba we çêbûye. Belê. Em piçkî didê vê ne bi rastî bes no milet wilo dixwaze em mecbûr in. Nexwe dawetê berê hekî di her xweştir bûn. Bes niha ez dihesim hedîstir û pêşketin bêtir e. Di milê teknîk de. A ez wilo êm ser a niha ê ser ê niha ez mebsûttir im bê. Û yanî wek hunermend nikar wê civakê biguhere. Bi Xwedê zehmet e. Em biguherin jî zehmet e. Civak li hunermenda guhdar dike, li hunermenda dinare ha. Rast e hevalê Danîş, ez ê bêjim te çilo. Va ferdan ez ê bi navê xwe bêjim Behzat Malek. Ez piçkî vegerim wek teqalîdê ber niha stranê berî her em dîsa hemika dibêjin. Folklorê me em wenda nakin, em nikarin wenda kin. Bes çawa ez bêjim te weke niha di mesela îqae de sivik bûna em nikarin giran bişixulin. Em giran bişixulin em va tişt va mêksat ma mêksata rakin alem nabêje wela nû. Bes alem dê nema xweş dike. Seraha yanî dibê nexweş nake. Stranê folklor xerab bûnî ya na? Xwedê hinek xerab bûne hinek na. Bilakis hinek jê hedisî ne bêtir ketine. Hek hineka ji bîra jî kiribûn dîsa hatine bîra elemê. Hem gotin, awazê wê na meselen gelek hunermend bi stranê folklor. Gotina dixeyirêne rast e ha. Bes nû her dîsa. Mesela baş bisekinin. Her baş e bilakis. Bes çawa heval Danîş yanî tehdîs dikeviyê de jî baş e bêtir yanî dîsa ew Stranê berê hem ana tiştine me Zindî dibe stranê Ha xweştir bilakis ê me spêre ma. Belê. Ha. We çi hazir kirî? Em karin hinekî ji wara piçkî kêfê bixwine dilê milet da. Erebî jî heye. Şobe Behzat te dît hem me got Behzat Meleka Behzat el Kurdî marûf bû ev tişt. Marûf û hem dibêjin Behzat Çobî jî. Ew nav jî ser te heye. Belê rast e. Behzat ji xwe em deh deqa wextê me ma gotina te nî dawî. Aha ser çavan. Tamam. Aha bela bê. Gotina te nî dawî ji bo gel û em li vê derê em ê xatir jî bixwazin. Gotina min talî ez spasiya hemikê miletê Kurd dikim çi kesî li me guhdar jî dikê û spasiya we jî dikim û va şebabê delal. Gelekî spas. Înşallah îda wa jî pîroz dikim. Û înşallah bi kêf û xweşî derbas bê ji miletê Kurd hemkar e. Ji xwe dîsa em bi xêrhatina te dikin. Sağ be spas. Bi rastî jî em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te û Mehmûd. Mehmûdê delal a. Ew Mehmûd birakî min î delal a bi rastî. Ew çima ku birê? Ne yanî baş î. Yanî em dixwazin ciwanê me wilo wilo bi rastî serkeftî bin yanî. Na bi rastî çima ku Mehmûd da. Kar kirî camêr texsîr nake. Ciwanek delal e. Dîsa em bi xêrhatina we dikin. Em vê derê behza me xatir ji milet bixwazin. Ji xwe me bi stranê dest pê kir em ê îca bi govend û şahî û em ê bi dawî jî bikin. Li vê derê berê em xatir bixwazin spasî ji bo Mihemed û Ferîd spasî ekîpa Xemla Hunerê ew jî delal in yanî bi rastî texsîr nakin. Spasî ji bo montaj Baran spasî ji bo kontrol Yûsif hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û Behzat Melek û Mehmûd û ekîpa Xemla Hunerê Mihemed û Ferîd li gel hev in. Aware Nisrînokê şekirê şîrînokê derdê te das heliya ey cana qamişlokê. Kir çareş û tarî ser mila berdayî Her du lêv sor kirin Nisrîn keç axayî Kir çareş û tarî ser mila berdayî Her du lêv sor kirin Nisrîn keç axaye Hawarê Nisrînokê Şekirê şêrînokê Derdê te das heliya Ey canan qamişlokê. Te her hebe, te her hebe Behzad. Belê bijî Mehmûd bijî. Hawar Nisrînokê şekirê şêrînokê derdê te daz heliya hey cana li Amûdêyê. Hawar Nisrînokê şekirê şêrînokê derdê te daz heliya hey cana li Qamişlokê. Yarka min eykaneye Dê bava bes ew heye. Yarka min eykaneye Dê bava bes ew heye. Eger Xwedê li hev anî Dayka min xesya te ye. Eger Xwedê li hev anî Belê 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 Behzad. Her bijî her bijî Behzad. Wey destê te sax bû Mehmûd. Hecî keçkê eykana Nazdarê dê û bavana. Hecî keçkê eykana Nazdarê dê û bavana. Evî înawa girana Wek eskeriya Rûsana. Evî înawa girana Wek eskeriya Rûsana. Yarka min eykana ye Dê û bava bes ew heye. Yarka min eykana ye Dê û bava bes ew heye. Eger Xwedê li hev anî Dayka min xesya te ye. Eger Xwedê li hev anî Dayka min xeswa te ye. Tedgomeli lele tedgomeli lele malam bar kir vay vay çune gelli Tedgomeli lele tedgomeli lele malam bar kir vay vay çune gelli Baran barî lêlê erşilekê lêlê tu ya min bû tew tew Xwedê nekir. Baran barî lêlê erşilekê lêlê tu ya min bû tew tew Xwedê nekir. Tedgomelî lêlê tedgomelî lêlê malan barkê way way çune gel. Ay ay bese bêje min here ez naçim ez naçim ji vêr naçim bese bêje min here ez naçim ez naçim ji vêr naçim Gotinê te binabere tu çi bikî we ji vir naçim Gotinê te binabere tu çi bikî we ji vir naçim Spas sax bî. Ay ay dest bide şewp û şopa ez naçim ez naçim ji vêr naçim dest bide şewp û şopa ez naçim ez naçim ji vêr naçim Gotinê te binabere tu çi bikî we ji vir naçim Heta ez te negezdînim tu çi bikî we ji vir naçim Bese bêje min here ez naçim ez naçim ji vêr naçim Bese bêje min here ez naçim ez naçim ji vêr naçim Heta ez te negezdînim tu çi bikî we ji vir naçim Heta.